Eva diyariya xwişka me Delal Roşîne. Em pir kêfxweş bûn cara yekê ez tême Lovin Lovin di ferhengê de ya ferhenga ku orî pirtûkên orî dîroka orî ya yanî ya kurdan li ser be bi nav denge cere Lovin ê ez ke werim Lovin Cama wê derê wa pirtûkxanê nas bikim der bikim. Ez dimeşim digerim ez rasta roşînê têm. Tê bîrî te? Erê. Erê rasta roşînê têm. Erê. Ê de lovin bajarekî kevn e di ewê de di tarîxê me de. Ev carekî ez xwişka roşîn dibînim. Ê me berê hev di nedîbû ne? Me berê hev di nedîbû. Û em pir şanaz in, serbilind in ku şodêriyê me berhemên wiha ji bo xelkê me, ji bo Kurdan, ji bo Kurdistanê pêşkêş dike. Em her kes di welatî xwe de. Ev bo Belcîka ye, Flaman in. Em jî Fransa ne. Her kesekî me ji Kurd û Kurdistanê gava bi dakeve derve îro xizmetekî bike, çiqasî welatê me zengîn e, Ewropa jî zengîn e. Yani her zengîn û teve ev dibikî tê gêjo derdikeve. Ê pir spas xwişka Reşîd ji bo vê diyariyê. Spas bo te jî. Erê kî hez kir dengê tike dengê zêde pê dike. Zêne kano Fransî jî. Fransî jî? Okey. Ez ê bi kurdî berê gotinê xwe bibêm. Destê te sax bin Roşîna Delal. Ez pir kêfxweş im. Ji ber ku çima? Kurd em nas kirine, Kurd pêşmerge ne, Kurd bindest in, Kurd şerker in, şervan in, ne şerker in, şer naxwazin Kurd. Ku yanî hev hinek ji ewê me Kurda daxuyan. Destê Roşînê sax bin. Eva jî beşek ji kulturê me yê Kurdî ye. Xwarin, dayiked me, pîrked me, destê te sax bin. Hew jî yek ji beşek wekî darek be, Kurd, Kurdistan darek e, hev jî şiqnek e ji wa şiqnan. Destê te sax bin e pir kêfxweş im û bi zimanî Ewropî.